Deriyê Gumrika Zêtê îspata îflaza siyaseta 40 salî ya PKK'ê ye. Li rûbaroka navçeya Culemêrgê deriyê gumrikê yê nû hat vekirin. Deriyê nû yê gumrikê yê li gundê Zêtê yê di navbera Tirkiye û Herêma Kurdistana Federal de hat vekirin. Vekirina vî dergehî çûn û hatina navbera Culemêrg û Hewlêrê hêsan kir. Piştî deriyê gumrikê yê Serzêrê, Çelê, deriyê gumrikê yê duyemîn di navbera Culemêrg û Herêma Federal a Kurdistanê re hat vekirin. Ev derî dê tevkariyeke cidî li jiyana bazirganî û civakî ya li herêmê bike û geşedarî bi xwe re bîne. Deriyê sînorê gundê Zêtê yê devera Gerdiya ku erdnîgariya Culemêrgê, Mêrgesor, Soran û Rewandûzê dike yek, mîrektiya Soran û Culemêrgê ya ku bi sedsalan desthilatdariya herêmê kirî bi hev re girêdan. Sînorên ku di sala 1926 an de bi Peymana Enqerê hatin xêzkirin, derbekî mezin li temnê civaknasiya herêmê xist û gelê herêmê mehkûm kir ku bi hesret û kesera gund û lêzimên xwe yên li ser sînorên her du dewletên dagirker bijîn. Vê peymanê eşîr, gund, tax, malbat, mêrg û dirûngeh parçe kirin. Kevirên sînor hat danîn. Hema bêje mîna kevirên gorên qewmê Zagrosiyan bûn. Ew Zagrosiyên di dîrokê de rê nedabû tu dagirkeran. Herî dawî piştî serhildana Seyîd Ebdullah neviyê Şêx Ebeydullahê Nehrî sala 1925 an malbata Nehriyan ku rihê serekê yê netewperweriya Kurd bû ji hev belav bû. Êdî qedera vê erdnîgariya qedîm ne di destê neviyên Şêx Ebeydullah de bû û ne jî di destê neviyên Mîrê Korê Rewanduzê de. Qeymeqamê Rewanduzê yê ji binemala Nehriyan yên dawî Seyid Taha jî nekarî xwe ji parvekirina aqûbeta malbata xwe rizgar bike. Lê gelê herêmê tu carî ev sînorên bi zorê hatin danîn nas nekirin. Tevî hemû qedexe û astengiyan gelê herêmê nasnameya xwe ya civakî û çandî parastin. Medreseya Kelat Nehrî ya dîrokî li ser cîhana fikrî û bawermendiyan gelê herêmê de xwedî roleke diyarker bû. Di heman serdemê de rêbaza Tekya Barzanî jî di warê siyasî, civakî û îdarî de dewrekî dewletî dileyîst. Loma Dergeha Barzan ku berhema heman çavkaniya civakî û çandî ye, rêberî ji wî rihê niştimanperwer yê kurdayetî kir û ew bi rê ve bir û ew kir hêzeke desthilatdariya milî û netewî. Wekî rasthatinek an jî emrê dîrokê, di sala 1932 an de Şêx Ehmed û birayê wî Mela Mistefa Barzanî û serhilderên deverê li Dola Zêtê li hember êrêşên balefirên Brîtînya Raf û artêşa Iraqê ber xwe dida. Rayedarên dewleta Tirk yên gundê Rizê, Girana yanî Gerdî jî dixwestin xwedan û mirîdên wî bêçek bikin. Lê îro neviyên Nemir Melayê bi wî hatî navkirin Mistefa Barzanî ku bi babo tê naskirin li heman gundî û heman şûn ala Kurdistanê bilind kir. Di rêûresmên vekirina dergehî de rayedarên dewleta Tirk hemberî Sirûda Ey Raqîb rêz girt. Deriyê Gumrika Zêd tenê rewşa fiîlî ya herêmê fermî kir, lê belê teqez wê geşedanên giring bi xwe re bîne. Vekirina wî deriyê gumrikê rastiyekî din jî îspat dike. PKK ya ku ji sala 1982 an û vir ve li herêmê bi awayekî pir aktîv kar dikir û bandor li deverê dikir, desthilatdariya xwe ya li herêmê winda kir. Şemzînan cihê ku PKK dest bi şerê xwe yê çekdarî yê ewil kir û guleya ewil lê hat teqandin. Ji aliyê sembolîk ve PKK li erdnîgariya ku dest bi tekoşîna çekdarî kir bi çekdarî jî têk çû. PKK ya ku bi salan e bi eşîrên herêmê re bi taybetî jî bi gerdiyan re di nav nakokiyan de ye, bi vekirina vî derî rastî şikestinekê din hat. Vekirina vî derî nîşan dide ku gerdî bi ser ketin. Eşîra gerdî bû astanga herî mezin li pêşiya taktîka PKK ya ku xeta ava şîn, Zap, bi Xakurkê ve girê dide û herêmê vediguherîne qada şer. Di soziya gerdiyan a bi axa xwe re ew li hember PKK serxistin. Gerdiyan li dijî plana PKK ya desteserkirina axa wan bê navber şer kir. Rewşeke wisa hat ku gerîlayên PKK di salên 1990 de digotin mirîşkên gerdiyan jî çekan digirin û şer dikin. Plana PKK ya vekirina korîdora şer a ji vê herêmê heta Botanê ancak bi hilweşandina eşîra gerdiya dikarî pêk were. Ji ber vê taktîka bêwate PKK bû sedema valakirina bi sedan gundên li ser xeta Botan û Culemêrgê. Di çerçoveya vê plana taktîkî de armanca sereke ya pkk desteserkirina Gerdiya bû. Di navbera salên 1988 de salên 1999 de armanca sereke ya hêzên Eyaleta Zagrosê yekkirina Çiyayê Govend û Gostê û Xakurkê bû. Ev jî rewşek bû ku tenê bi valakirina Gerdiyan dikarî pêk bihata. Ji bo vê pêngava stratejîk pkk hemû hêza xwe ya leşkerî û ezmûna şer xerc kir. Lê di encamê de Gerdî bi ser ketin. Di vî şerê bêehlaqiyê pkk de bi dehan zarok û jinên eşîra Gerdî hatin kuştin. Îro em dibînin ku ew PKK'ya digot ez ê Gerdî bi Xakurkê ve girêdim, neçar bû Xakurkê ji artêşa Tirk re bihêle. Ji xwe ger îro bi riya dola Zêtê û Hopê deriyê gumrika navneteweyî ji Şêrwanê re tê vekirin, ew belgeya herî berçav e ku pkk di warê leşkerî de şikestiye. Ji ber ku ev herême ku em behs dikin herêmeke pir stratejîk e ku pkk ev 40 sal in bê navber di bin serdestiya wê de bû. Sêgoşeya Dola Zêtê, Geliyê Hopê û Robarê Hecî Beg yek ji qadên sereke yên fermangehên PKK'ê bû. Niha ew cih bûye rêya sereke ya deriyê Gumrika Zêt ya di navbera Tirkiye û Herêma Federal a Kurdistanê de. Ev jî nîşan dide ku pkk winda kir û gerdî bi ser ketin. Vekirina vî deriyê nû yê gumrikê nîşaneya têkçûna PKK'ê ye. Serkeftin ji gelê me yê her du aliyên sînor re.